Rêber Apo xwedî kedekî 52 sal e ku bi bi keda wî û bi fedekartiya wî û zanistiya wî na Kurd di Rojavayê Kurdistanê de zîvirîn nasname. Salên dirêj nî ku em nav şoreşê de ne. Eger ku ew paradîgma tune ba wî wextî gelê Kurd nikarîbûn ha vê misogeriya nasnameyê jî bidê çêkirin. Ku paradîgma Rêber Abdullah Ocalan hêlişt ku kombûyînek ne tenê nav gelê Kurd de were çêkirin, kombûyînek nav gelê Sûrî de hemû de were çêkirin û bi paradîgma wî bêguman weke dibêje naveroka bangewaziyê îfade kir ew jî rêya me rêya aştî ye û tekoşîna me tekoşîna avakirina civakî demokratîk e. Ez vê jî gelekî bawer im. Ev yekrêziya Kurdî ya ku pêş dikevê wê li ser avakirina civakekî demokratîk ya Kurd jî wê bandorkî xwe gelekî mezin bike ku di vê şoreşê de gelek aliyê wê na bi rastî jî hatine temamkirin. Çi partî bin, çi sazî bin, çi kes be gerek e erkê xwe bi cî bêne û gelê me hekem e.